En son em dixwazin vî îşê me beledî ji me tapê me ya wek berê bike û ya tapê me bide me. Em vêya dixwazin beledî jî dibe bira Şamûz Dûman be em ê wî îxna bikin. Em nikarin çêkin. Xwedê em gelkî mexdûr bûn û dûrima me ji vir hitavir em gelkî mexdûr. Em nikarin qal 4 sal berê beledî hat li mihela me geriya got heçî xaniyê we tûnin em ê tapê xaniyê we tûnin em ê tapê we çêkin. Me jî me got temam hûn çêkin mala we ava. Revo qedresto derxistin ser û qedresto çêkirin û bêyê me lîsta li tapê asmîş kirin pêncî û sê xaniyê me birin ser navê Şamûz Dûman. û wê lîsta haya me necihandinê. Wexta haya me bicihandine me îtiraz davasiya xwe bikira dolayısıyla xaniyê me neçûn ser navê Şamûz Dûman. Ji ber wî hewa îca sorumluluğa me muhatabê me ma beledî û tapo. Em çûn tapê got belediye werkiriye, em çûn belediye got tapê werkiriye, werhesil bi me topê lîstin. En son dan mahkemê. Mahkeme jî 18 madde iptal kir. Sekinan û dosya şand belediye got herin bira beledî vî îşê we hal bike, îşê we ket ber destê belediye. Îca em tên belediye, beledî jî dibe Şamûz Dûman dibe ji neh dolimê me mehela senayiyê wan dabûne heta û neh dolimê min nedin me ez jî tapê we nadim me ji me re îmza nakin. Beledî jî dibe em ê neh dolma jêr ji ku bînin, neh dolimê wî neçûnin.